Piştî ku em bûn hema hawerê bûn em daketin vê mergê zorava Qesir Ceranê. Mesela em li wê dira te dî ya şimij. Wî mesela yanî em li vir em çûn em gelek ciya geriya em çûn Wêranşar piştî Wêranşar em çûn Edena te dî em çûn kar za feqîrî bû em çûn kar yanî em û piştî sonê de em hatin Qerebendê. Ji Qerebendê qismetê me hat vê dira te di cem van misilmanana piştî wê hawî mala bavê min çûn Tel'edest û ê me jî te dî em em man heya. Em li Xirxirê man heya em hatin Qezdê. 13 salî zewicîn ê zarokê min vay pênc lawik û çar keçik çêbûn. Keçikek mirî û sê keçik û pênc lawik jî hene. Bavê wan rehmet kir. Ê min ê mezin 17 hîce salî bû. Piştî eskeriya wî hat eskerî kir. Piştî ji eskeriyê hat me wî zewicand. Piştî vanê din jî me xwend kirin da her her kê qismetê mele çû meletî xwend û tehsîm jî mekteb xwend. Û wele me yê de kar ma ez bê min 15 sala ba mî çêkir mesel yanî werê gorî min karîbû min çêdikir min ji qîma xwe çêdikar kesî ji min re nedigot ya kar bike ya vir di ya wê di la min ji kar hez dikir min çêdikir yanî. Him dêtî ciwan kir, him bavtî ciwan kir, tiştê ji me hat min texsîr nekir yanî werê. Ji bo zarokê min mihtacî kesî nebe çi îş ba min dikir, yanî min ji kar li xwe nek min li xwe dane, min li xwe datanî yanî mesela ez her karî bikim çi baya min çi baya min dikir. Min li xwe datanî yanî hinek derî hinek anî mesela îsanoxlî li xwe danîn dibê min filan karî nakin, mesela min filan karî nakin ê min dikir çi ba min dikir. Me emrê xwe ser wan kir û min ji ber wan de xizmet kir û ez ne poşman im. Kesînlik le jî ez hîç ne poşman im û yanî bine çi qas jî min kir jî ez yanî min dixwest ez yanî hin hinekî di jî bikim yanî ê me zû yanî werê ê bû exlaqê min werê bû yanî ha min dixwest ez hinekî di jî bikim. Heya mezin bûn elhemdulillah me giş zewicandin wa giş xwedî mal bûn çox şikir yanî giş bû xwedî mal xwedî zarok xwedî pîrek yanî werê. Giş di taeta xwe de ne di peyva min de ne meselen bêxatiriya min nake ez nikarim di heqê wan tiştekî mesel bêjim yanî ez nikarim di heqê wan de nikarim tiştekî bêjim yanî baş in. Piştî piştî bavê wan çû pê ve heşt heb bûn û tiştêk ji min hat min wan xwedî kir û Xwedê Teala wan mezin kir û elhemdulillah çok şikir yanî ew jî baş in riya Xwedê jî denê û misilmantîya xwe jî hez him ji dinyayê jî dibin him ji axretê jî dibin yanî ew jî ew jî nimetek e. Ez jî mesela ne pîrekê anha yanî mere ji wan re bibêjê qîmetê zilamê xwe zanibe, zilamê xwe heta êvarî ser îş in, dişewilin, dibetilin, wexta ji wê dihat meselen me derî li wan vekir bira riyê we xweş bê netirş bê, bira mehdê we xweş bê, torbe destê wan de hebe, torbê destê wan bigirin hûn karin hûn karin ji wan re bê hûn xêr jî hatinê û Xwedê Teala Îşala we bistirînê mesel yanî werê. Zarokê xwe, zilamê xwe qîmetê wan zanibin mesel aîleya me re ji hev perçe nebin aîleya me re mesel mesel çika mala me re hebe ev tifaqa tifaqa mala me aîleya Qudsa Xwedê Teala qîmet dayê gerek em jî qîmetê bidinê ku Xwedê Teala yardima me re bike û li me re xwedî derkeve û Xwedê Teala hayê wî îşala ji me re hebe.